سەبارەت بە گرنگی لوتکەی جیهانی حکوومەتەکان و بەشداریکردنی سەرۆکی حکوومەت دکتۆر ڕێبەر فەتاح پسپۆڕی ئابووری و ڕاگری پێشووی کۆلێژی کشتوکاڵ لەگەڵمانە بێت. دکتۆر سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێزتان. گرنگی بەشداریکردنی سەرۆکی حکوومەت لەم لوتکەیە چییە؟ بەڵێ زۆر سوپاس دەستەوە خۆش بیتن. ئەوە گرنگ لێرە ئەوە کو چاوا هەمی وارên ژیانê di guherînê de ne berdewam، ev e ku karê hikmetîniyê jî di qonaxên vê gavê û berev pêş de di guherînên berdewam de û li ser astê cîhanê ev guherîneyê têne kirin û hikûmet jî divê xwe biguherînin gel va guncê xwe biguncînin gel va guherînan. Biguman bibûnin dengê min bo min zivirîtin. Hikmetînî guherînê bi ser de tên û hindek bêjin challenge li beramber vê hikûmetê ku şêtin çawa reftarê di gel de biketin. Dîjîtalkirina hikûmetê bi rastî yek ji wan kar û erka ye ku bi şêtin xwe biguncînîtin. Reftarkirin gel sosyal medyanî û AI an weko jîriya dest kir weko karekê nî ku hêdî hêdî tête di nav hemî warê jiyana me de. Hemî pêkve wel me dikin ku hikmetînî jî xwe biguherîtin çawa bişêtin astê jiyara xelkî berevpêç bibitin ku ez bawer dikem yek ji wan dirûşma ye ku di vî lûtkeyî de hatiye bilindkirin. Pişikdariya Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê di vî vê bêjin lûtkeyî de yan van hemî komvebûnên cîhanî de bêguman du xalên giring tê de hene. Êk wekû babet babetê hikmetîniyê û paşeroja hikmetîniyê û berevkîveçît û çawa mefayş van tecrûbêt vê jimara şarazayan a serok hikmetan û wezîran ku li vî cihî kom dibin û bişên bêjîn tecrûbê nîlwêrê bibînin û wan siyaset û wan nimûdec û wan bêjîn edewatên hêne bikarînan hemî li wêrê bihêne Berçavkirin, bêguman mifayekê mezin di tê de hebît û di şeyn di wî warî de mifayê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê werbigîrin û ez bawer dikem jî eger em berê xwe bideyne van du salên borî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê gel van her her du bijîn lûtkên çûyîn ku Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pişikdarî tê de kiriye rengvedana wê li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê weko dîjîtalkirin Weko jimarey min, weko pêşvebirin, her wekî proje nihayê ku hewa behs cê kirî li paşa rojeka nêzîk dihête berçavkirin ev e ku hikmet ya xwe berhev diketin ji bo nîvebûnê û bo xwe guncandinê digel pêşkêşkirina pitir xizmetan. Doktor Rêber her ez ji behsê vê xalê bikim yanê diruşmê taybetî jê gopît ket ev sala da Ayîndebîniya hikûmetên de hatiye. Heta çi rade êdî em vê alî digel hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî behs bikîn ku hikûmetê heta çi rade kariye planeke mewdadirêj danit ku heta korbendên hosa yan jî gopêtkên hosa bên daxwazkirin daxwaziyên taybet û gotar jî bêne pêşkêşkirin. Êdî ew plana hatiye danan ta çi rade piştrastî çi bit ku ya rast û dirist e. Ne bi tenê ji bo salekê û du sala belku bo paşerojeke dîr. Belê xwe eve eve ye ku em dibêjîn xwe berhevkirin bo paşerojê. Eger projeyê dîjîtalkirina hikmetê bi tenê ser bigirîtin xwe tu mawê heyvekê û salek bo heyveke û saleke de nîne bo paşerojê û ez bawer dikim ev lûtke jî ya tête kirin rast e. Kawdanên niho yên van hikûmetayê li ber çav têne darêtin bes pêşkeftina wan êk ji erkê serikiyê di vê lûtkê ye. Lewma jî pêşkeftina hikûmeta Herêma Kurdistanê, ayendê hikûmeta Herêma Kurdistanê di gel van hemî challengê ku têne pêş ev ê di berî nû heme amecê bikirîn. Kak ji van ya rastî bîtin niho karê hikûmetîniyê di nav vê sosyal medyayê de û Ku her xelkek şêtin ragihandin kar bît û şefafiyeteka mezin te divê te nevêtiya peyrew bî, dibîtin hikmetînî weko hikmetîniyeka teqlîdî nebîtin. Divêtin ya berhev bîtin bo reftarkirinê digel vê jîngeha niya sosyal medyayê digel jîngeha niya AI û jîriya destkird digel jîngeha niya Pêşkêşkirina xizmetan bo weberhênanê ji bo hindê ku rotîn kêm bibîtin. Ez bawer dikim ev proje hikmetê ku îhtîmala hêjta nehatiye ragihandin, bes di qonaxê dibihêt de. Li çend salê dibihê da rotînek ev rotîna hey jî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê her karê hikûmetîniyê da rotînê dê bi jimareke bi rêjeka mezin kêm ket û teklifa encamdana bêjîn miamelê hewelatiyan û weberhênera û kompanya hemiya jî dê sanehîtir peyrew biketin. Karê dî gelek giring pişikdariya pisyara te ji ber ku ev e bû. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî korbendî de an di vî lûtkeyê de an di Davos de yan her ev e ku dîtinê labela ku tihênekirin û peywendiyên diqolî digel layenên berpirs li hikûmetên cuda cuda têne kirin û xwedan desthilata têne kirin û pitir nêzîkî rewşa Herêma Kurdistanê agahdar dibin ku rewşa Herêma Kurdistanê bi rastî li serdemê kabîna Berêz Mesrûr Barzanî şayet warê hikmetîniyê de pitir peywendiyên Herêma Kurdistanê digel ji derve bigirêde to Zor baş şiyaye ئێستا بەرهەمی ناوخۆ لە هەرێمی کوردستانە پێداویستی ناوخۆی پڕ کردوێتەوە بەڕێزتان پسپۆڕێکی ئابوورین پێداویستی ناوخۆی پڕ کردوێتەوە ئێستا لەلایەن حکوومەتی هەرێمی کوردستانەوە کابینەی نۆ زۆر زۆر بە تایبەتی بەرهەمی ناوخۆ هەناردەی دەرەوە ئەکات ئەمە تا چەند وای کردووە کە هەرێمی کوردستان گرنگ بێ لەلایەن وڵاتانی دەرەوە بەشدار بێت لە جۆرە لوتکەیەکی ئاوهادا؟ بەێ پرسیارەکە جانە جێ خودایە هەرێما کوردستانê em hemî gava îhtîmala berî deh sala jî me gotî hindî peşbestinê li ser petrolê biketin hemî gava weko dîwarê ser befrê ye û hemî gava em li ber her bayekê bêjin sivik jî bihêtin îhtîma rewşa Herêma Kurdistanê bi giştî têk biçîtin. Lewma jî piştbestin em veguhastin ji piştbestina li ser petrolê bo veguhastin li ser piştbestina li ser berhemê xomalî ku jîngeheka baş hikûmeta Herêma Kurdistanê peyda biketin ku bi rêya kertê taybet berhemê xomalî pêş bixîtin, sengamet bazirganiya xorakî jî da mezin diketin. Me divêt me nevêtin sê xalê giring îhtîmale di vî vî warî da nûke vê lûtkeyê jî da dihêne behskirin. Êk ji wana bêjin weko emna xidaî yan ku parastina xorakî asayîşa xorakî Li deverê hemî ya di metirsiyekê de taybet piştî me dîtî şerê Ukrayna û digel Rûsya û ew givaştinê li ser nirxên xwarinê peyda bûn li ser astê cîhanê. Ya dî av e ya dî jî îhtîmal e weko taqe ye weko Herêma Kurdistanê ya ku wize weko Herêma Kurdistanê senga xwe di vê navendê de heye. Lewma ev pisyara te kirî destpêkirina Hinartina hindek ji ber û bomên cotyarî yan yê çandinê di Herêma Kurdistanê her çende bi astê pêtivî nîne ku ew sengame divêtin û divêtin hêşta bêtin bes pêngava êkiyê bo hindê di qonaxa bihê de di paşa rojê de em bişên pitir ji vî berhemî berfireh bikin û bi taybet weko bazarê gendavî Weko bazarekê bêjîn şiyanê kirînê mezin em şên û fay jî werbigrîn em şên jî weko jêderek bîn bo peydakirina xorakî li vê deverê ku dervera gendavî giştî û taybet welatê Îmaratê ku ez bawer dikim peywendiyên me yên aborî û îhtîmale ser astê peywendiyên siyasî jî bi hêz û beref pêş ve çûnê ne ez bar dikem pitir jî dê pêş kevin piştî van seredanan. Gelek gelek spas Doktor Rêber Fetah pisporê aborî û ragirê berê Koleja Kiştûkal li Payekê rastexwîn ji Duhokê digel me de bûn. Spas bo Doktor.